لناحية سرسنگê سی û neh xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê mane. Kolgorî Komîta Penabera li nahiyê nêzîkî 300 xêzan hebûn lê piraniya wa koçberî welatên Ewropî bûne û yên mayî jî hizra koçberiyê dikin. Eşter bêst çar Libnanê ne û yek li Sûriyê û yek jî va li aliyê kampê û yek jî li ev gundê hatî li Tirkî Liwanê hatî girtin. Guhadê me demê tûlo çî ez ê derbas me herim te va dewletan. Kurê min nawe ner kêrî me nayê ner got ez ê herim. Çilo çî wan li Qereqola Wanê hatî girtin hal wir. Dema kar nebe kiriya xanî dibe arîşeyek. Ta got kiriya xaniyekî 200,000 dînar be. Berê alîkarî hebû erzaq hebûn. Ew erzaqana wallah gekî baş bû me pê îdara xwe dikir. Vî ana her serê mesela salê heya salê gerek mesela ji me tidî eyamê seyfî hene berrade hene xesale hene merohe hene ev tiştaya heme tineyî bermêlê gaz salê heya salê dime. Nahiya Sersingê ser bi qeza Amîdiyê ve ye. Got qayîmmeqamekî nû lê dest bi kar kiriye û dosya penaberên Rojavayê Kurdistanê li qezayê ji nêzik ve dişopîne. Her demîj da kartet bo hatine çêkirin û qesta kempa domîzet kirin û hindek cihet hatine dest nîşan kirin ku evê kartê radestî vî cî biket wekû erzaq wekû kelopel wekû pêdawîstiyetî vî cî werbigire. Melbere ku em vê dubarekin heve. Li qeza Amîdiyê bi giştî 403 xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê li ba qayîmmeqamiyê qeyd kirîne. Ew li wê qezayê ji ber hebûna derfetên kar bi cih bibûn. Lê niha piraniya wa bêkar mane. Penaberên Rojavayê Kurdistanê li Kemp, bajar û qezayên Başûrê Kurdistanê kesê ji wan bêkar maye çûna ber bi welatên Ewropî ve bûye yek ji hizrên wî na. Pêşewa Behlewî, Rûda û nahiya Sersingê.